دەستپێکی ینی مەتخواست ئەم vê حملê dest pê bikin em rêya menşûra em di nav milat da di nav saziya de hemûa de jî em va ji bo daxuyaniya ji ber va fîşekê bê serûber yek û bê sîstematîk tên şoxlandin niha sîlah yanî bikaranîna sîlah tenê ji bo parastinê ji bo ewlehiya vê civakiya rastî jî vê dema tarî de wek hûn jî dibînin hemû kes dişopênê ku ev fîşekê bê serûber ne rengekî sîstematîk gotê şoxlandin taybet miletê me demê ku şahiyeka şexsî dikin yan şahiyê netewî bin yan di kîja nîwarî de demê ku şahiyek çê dibe îdî wekî çandekê di nav gel de hatiya meşandin birêya fîşeka yanî em dixwazin rastî jî bangama diryara gihandinê ra diriya camiya ra me got diriya saziyê me ra ku milet hemî jî îdî qanûnê me pêk bîne yanî pêkanîna qanûna jî yanî çekî exlaqiya wijdaniya demîriya yanî di vê ewayî de me dixwest her kes gorî sîstema me bimeşe gorî yanî gorî temîmê ku em diderxin gorî wêne bimeşe rastî jî me bang li hemû kesî kir niha meselê sîlahê ne murexxesiyê murexxes jî bê mafê civakiye got her kes xwe biparêze fakat ne ku tu şahiya da yani zirarê rastî jî zirarê madî çê dibin zirarê canî jî çê dibin gorî bilançoya me çêkirî di va şeş heyvan de heşt kes birîndar bûn û kesek jî bi rastî jî jiyana xwe jî dest da dema ku tiştekî wayê kesayetî çê dibe yanî wekî çandekê ji miletê me re hatiye dayîn birêya fîşek e yanî em dixwazin em kêf û xweşiyê bikin nav miletê me de her tim jî milet di nav aramiyê û ewlehiyê de jiyan bike ne ku em herin di kolana da di taxa da di komîna da yanî her kes em wa bitirsênin birêya fîşeka ev fîşekê bê serûber